Belê na ez ê bi ferehî, bi vîdeo, bi grafîk ji we re behsa êrişa li ser Serê Kanî û Girê Spî bikim. Êriş kengî pêk hat hûn dibînin roja nehê meha dehan 2019 yanî piştî hema bêjin bi salekê êrişa li ser Efrînê ev êriş hate ser wan her du navçeyên Rojavayê Kurdistanê Girê Spî û Serê Kanî. 85% ji xelkê resen yên wan her du bajaran ku bêhtirî 150,000 kes bûn ji ber wan êrişan koçber bûn. Koçberî derve bûn. Piraniya wan li kîjan kampan man temaşevanên hêja. Ew koçberên ku Serê Kanî û Girê Spî çûn, çûne kampa Waşokanî, çûne kampa Serê Kaniyê û çûne kampa Newroz. Hejmara wan koçberên li wan her sê kampan çiqas e? 70,000 kes e. Ne hindik e bi rastî. Hejmara Kurdan berê çiqas bû li Serê Kanî û Girê Spî? Bi taybetî li Serê Kanî, nifûsa Kurdan li Serê Kaniyê 70,000 kes bû. Bêhtirî 70,000 kes bûn. Lê niha hesab bikin. Niha çend Kurd li Serê Kanî mane? Tenê 50. Îhtîmaleke mezin e kêmî 50 be jî. Lê reqema li ber destê me dibêjin derdora 50 Kurd. Ji 70,000 Kurdan tenê 50 Kurd li Serê Kanî mane, ew jî ne gênc in. Extiyar mane. Di wan êrişên ku hatine ser Serê Kanî û Girê Spî çend kesan jiyana xwe ji dest dan? Hesab bikin. 70 sivîl di nava wan kuştiyan de, di nava wan kesên ku canê xwe ji dest dan 70 sivîl bûn û ji wan kesan derdora 8 jin û zarok bûn. Çend kes hatine girtin, 870 kes hatine girtin, ji wan girtiyan 92 jin bûn, 56 zarok bûn û 766 kes jî rastî îşkencê hatin. Vê êrişê çi kir? Tiştê herî xerab guhertina demografîk çêkir. Bêhtirî 3400 malbatên Ereb li wan deran hatine bicîkirin û 120 malbatên ku niha li Serê Kanî bi taybetî li Serê Kanî û Girê Spî ne, malbatên DAIŞ'ê ne. Beşek ji wan xelkê Iraqê ne, carekê min ji we re behs kir. Milk û malê xelkê jî hate talankirin, der bêhtirî 6200 mal hatine talankirin, 1200 dikanên Kurdan hatine talankirin, 100,000 hektar niha di destê wan Ereban de ye, hinek ji wan DAIŞ'î ne, ji xwe re hesab bikin. 52 gundên Serê Kanî û Girê Spî jî vala bûne. Kesek di wan gundan de nemaye. Ev grafîka Serê Kanî û Girê Spî bû.